هفریزکارê giştî desteya bilind ya danûstandanên opozisyona Sûrî Riyad Hicab ragihand ku piştî ku civîna Vîyenayê ya navdewletî nêrînek navdewletî hat dirostkirin ku grûpên çekdar yên bi ser opozisyona Sûrî ve werin biçekkirin. Daxuyaniya Hicab hat ragihandin di wî demê ku 14 grûpên çekdar yên bi ser opozisyona Sûrî ve civînek pêk anîn ta ku Cebhe Şemaliyê durust bikin wekû ku Cebhe Cenûbiyê li başorê Sûriyê heye. Bîrokeya avakirina Cebhe Şemaliyê li bakurê Helebê hat durustkirin ku rojane şer û pevçûn di navbera çekdarên opozisyona Sûrî û rêxistina Daişê de rû didin. Lêbelê çavdêrên rewşa şer û pevçûnan dibêjin ku ji ber ku grûpên çekdar yên bi ser opozisyona Sûrî ve nikarîbûn hin gundên bakurê Helebê yê ku dikevin dibin kontrola çekdarên PYD de bistînin, her wiha di encama topbarankirina balaferên Rûsî yên şer ji bo bingehên wan çekdaran ji aliyekî ve û êrişên rejîma Esed ji aliyekî din ve grûpên çekdar yên opozisyona Sûrî neçar bûne ku cebehata durust bikin ta ku bikaribin pêşveçûnê bi destxwe bînin û zeviyan kontrol bikin. Hêjayî gotinê ku ew grûpên çekdar yên ku Cebhe Şemaliyê durust kirine, di nav wan de Artêşa El-Îslam û Cebhe Şamî û Fewcil Ewel jî heye. Lêbelê gropa bi navê Ehrar-ı-Şam û Feyleq-ı-Şam û Ceyş-ı-Nusra ku ew jî bihêzin li bakurê Helebê di nav wan de tunene. Her wiha biryar e ku ew 14 grûpên çekdar yên bi ser opozisyona Sûrî ve yên ku Cebhe Şemaliyê durust kirine odeya operasyonên hevbeş durust bikin û biryar û helwestên siyasî yên hevbeş jî bistînin. Zêd Hesen Ark